Dayikno, bavno, xwişk û birano, ap û jinapno, xal û jinxalno, met û xaltîkno, birazîno, xwarzîno, kurmamno, pismamno, gelî dost û hevalno hûn çawa ne? Remezana we çawa derbas dibe? Em ketin çar rojên dawî îro jî şeva Leyletul Qedrê yê bîstek din dîmenên wê şevê jî em ê bînin ser ekranê. Do min peyamek xwendibû lê belê ez dixwazim vê peyamê dîsa bixwînim ji Rojhilatê Kurdistanê ji ber ku ji Îranê ji bajarê Urmiyê hatiye. Daxwazek almanî nûhoyî ji me hebû. Digot silav birayê Mihemed, ez almanî li bajarê Ruha yê gelekî hez ji bernama we dikim. Xwedî Xwedê di meha Remezanê de rojî û nimêjê we û misilmana qebûl bike. Daxwaza min ji bo bavê min ji we û temaşevanê we ew e ku li heps û zindana Urmiyê de yê bila dua bikin gotiye ji bo bavê min û ji bo zîndaniyên ku di Urmiyê de ne. Almanî Nûhî ev nivîsandibû lê belê min ji bîra kir bavê te çima ketiye hepsê ji kerema xwe tu kari vê jî ji me re zelal bike û gotiye dayika min jî silav û hurmetê ji we re dişîne dibêje Mihemed li cem min wek birayê min e ez gelekî jê hez dikim gotiye em gelekî spas dikin Almanî Nûhî do ev peyam xweş negiha cihê wî ji ber ku îşev jî şeva Leyletul Qedrê ye tu jî ji bo bavê xwe dua dixwaze min xwest ez bawermend û temaşevanên ber televizyona Dengê Sibê bidim bihîstin. Temaşevanê ja gelek peyamên we hatine, ez dixwazim du sê peyamên din jî bixwînim. Bêyî ku wextê xwe em li xwe teng bikin, yek û yek em peyamên we bixwînin. Ahmet Doğan gotiye, Sibiha te bi xêr birayê Mihemed, her sibe dayika min û bavê min li ber bernama te dimeyzînin. Em ji Midyadê ji gundê Behwara ne, silavê xwe ji te re dişînin. Navê bavê min Mihemed, navê dayika min jî Rif'a ye. Ez bawer dikim xaltîka min Rif'a û xalê Mihemed wê îşev bisuhurin, Îşev şeva Leyletul Qedrê yê ji hezar mehî pîroztir e, ji ber ku êdî navsere ne yan jî pîrejin û kalemêr in, sal sal bi sal, sal bi sal wekî tê zanîn însan ber mirinê ve dire, gotina xaltîka me ê ku ji mezinê xwe bihîstiye li vê derê dîsa dubare bikim, Axa sar û cemidî rojê 75 carî çav û birha li mero dişkîne, ê ku qeder hat wî dikişîne. Kê dizanîbû ku li Dara Henê wê bobelateke Diyarbekirê biqewime, du welatiyên me wê canê xwe ji dest bidin û kezeba me wê ew qesî bişewite, kes vê yekê nizanîbû. Mirin ew qesî nêzîkî însana yê di jiyanê de şîn û şahî di nav hevdû de yî wekî tê zanîn. Ferat Denktaş, Roj baş kekê Mihemed. Ez ketim derya xem û xeyala, ez dûr ketim ji dost û hevala, ji gundê xwe dûr ketim, ji nav deşt û newala gotiye ev helbest ji bo we yê. Wekî tê zanîn Ferat Denktaş jî welatiyek me ye ji Kobanê yê. Em ê bîstek din ji ser rojnameya Azadiya Welat gotinên gotinên Abdullah Ocalan ji bo Kobanê û ji bo rêxistina Dewleta Îslamî a Iraq û Şamê bixwînin birakê Ferat xwe ji ber bernameyê nede alî eger ku ceyrana te qut nebe em gelekî spas dikin ji xwe ceyran qut bibe ez bawer dikim tê dîsa ji înternetê me bişopîne. Faysal Dîrekçî, Roj baş birayê Mihemed, gelo durûma Colemergê çawa ye? Durûma Colemergê wek xwe ye, wekî tê zanîn ji Pinyanîşa Mustafa Er canê xwe ji dest dabû, şeş kes birîndar bibû, lê belê derketina kolanê qedexe bibû, ew hate rakirin ji aliyê walîtiyê, derebe hîna nehatine rakirin, çima? Tirse ye, lewra li aliyekî Mamxuran, li aliyekî Jîrkî Ertûşî gotina xwe wekî tê zanîn kiribûn yek û gewdan, Wekî tê zanîn ev eşîrên ku ez dihejmêrim di bin Ertûşiyan de binebavê Ertûşiya ji we re dihejmêrim ew binemal in ji ber ku hemû ji heman eşîrê ne li aliyekî Ertûşî li aliyekî Pinyanîş lê belê Xwedê kir kesên wek Ahmet Turkeyê Mido jî got Xwedê kir ku wek ê Osman Baydemîr ne ew kesên ku civaka me nas dikin nirxên civaka me nas dikin dizanin civaka me civakeke çawa ye Ew wek şandeya aşitiyê berê xwe dan Hakkariyê. Birakê Faysal berê xwe tu ji bername me rûyê xwe ba nede, em ê bîstek din ji Hekkariyê serdana Osman Baydemîr jî bîne ser ekranê. Berî ku tu gaznê xwe ji me bike ez dîsa dubare bikim. Ji bo Demîrtaş jî xebera me me hazir kirî em ê bîne ser ekranê. Rewşa Kobanê jî bîstek din em ê bîne ser ekranê. Dixwazim deh roj berî niha temaşevanek me navê wê Leyla Dilgeş e. Ser Twitter dengê sibê sûretek kurê xwe ji me re şand, lê belê me we ji bîra nekir. Lewra 23 yê vê mehê di heman demê de digel ku li aliyekî şîna Tirkiyeyê lê belê li aliyekî din jî rojbûna Emîrhan Dilgeş e. Emîrhan Dilgeş xorteke Kurd, gelekî şêrîn û delal, Xwedê emrekî dirêj bide, Xwedê aqûbetek baş li pêşa vî xortî xe, rojbûna te pîroz be Emîrhan, welleh dilê me gelekî dişewite, gelekî em li ber dikevin. Piçikekî bi vê sûretê te em kêfxweş bûn. Xwedê. Rûyeke bê eyb dayî te, înşallah siheta te jî sivik be, tu bi xêr û bereket bigê gelek şevên Leyletul Qedrê û tu behsa programa Dengê Sibê jî bikî înşallah em bêjin. Dixwazin peyamê we jî bixwînin Emîn Yalçin gotiye roja we bi xêr be. Heval em gelekî ji te hez dikin lê belê em dixwazin tu behsa qetlîamên DAIŞ'ê jî bikî çi heqê wan heye berê xwe didin gundê Kurda wan dera kavil û wêran dikin gotiye Emîn Yalçin ev peyam ji me re şandiye. Ercan Adal, Sibha te bi xêr, tu çawa yî? Baş î kekê Mihemed? Birayê delal em gelekî baş in. Gotiye, ji bo ku eskeriya min xelas bibe 87 rojê min ma, ez dixwazim tu ji bavê min û dayika min re bibêji, lêborîna xwe dixwazim, bila min bizewicînin, ev jî daweta Şebîa ya Qoserê yê gotiye hevalê me sûretek hazir kiribin eger Ercan Adal ji eskeriyê ji me re şandiye peyamê ji bavê xwe re dayika xwe re dişîne 87 rojê wî ma ji niha de ji bo xwezgîniyê ji kerema xwe xwe hazir bikin eskeriyê yê Ercan Adal em gelekî sipas dikin Aşkîn Kurdistanî gotiye gelo bernameya dengê sibê Carna em nakên ser li ser YouTubeê em karin zindî temaşe bikin niha ew îmkan tune yî lê belê xeberên gelekî girîng hevalê me li ser înternetê li ser YouTubeê, Twitterê dengê sibê, Facebook dengê sibê parve dike piştî weşanê jî hûn karin ji wê derê bişopînin. Abdurahîm Ertaş, Günaydın dengê sibê û roj baş sibha we bixêr ez ji Îzmîrê ji we re dinivîsînim niha ez lawê mi li Mêrdîn Qoserê yê Farûk Ertaşê tu kari silavekê jê re bişînî gotiye. Em gelekî spas dikin silavên bê dawî em ji Farûk re jî dişînin. Kerîm Şolî dest destê we xweş bo ku ûn girîngiyê didin Kurdên Rojava ser seraser çava Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji ber ku li ber televîzyonê me temaşe dikin hewceyê em qala wan jî bikin. Oskê Bîlgîç roj baş kekê Mihemed. Lê belê em merivê hevdûn û xizmê hevdûn ez nizanim paşnavê min wek hevdû ye lê belê ew dibêje ez ji Kurdên Rojavayê re silavên bêdawî dişînim. Temaşevan nêja em berdewam bikin du peyamên we ma. Abdulhal Harkî Silam aleykum bira el li başûrê Kurdistanê li başarê Hewlerê li gel bernama te me ez hêviya serkeftinê ji bo we dixwazim hêviya dewletbûna Kurdistanê dixwazim gotiye ji bo vê jî destê xwe raberî Xwedê kiriye temaşevan nêja sûretek din jê ye valno hûn karibin wê sûretê jî bînin ser ekranê belê destê xwe raberî Xwedê kiriye Xwedê şîfaya xêrê bide vî xortê delal jî ji Herêma Kurdistan Iraqê. Em gelekî sipas dikin ji bo vê sûreta ku ji me re hatiye şandin jî. Belê em berdewam bikin Cawîd Erebî. Em gelekî hez ji we dikin kurmamê min Rêbaz. Sûretê Rêbaz jî hevalno ji kerema xwe we hazir kiribû hûn karin bidin ekranê. Belê hazir dikin temaşevan nêja Emced Kulî ji Hollandayê peyamek ji me re şandiye. Sibha te bi xêr temaşevanên dengê sibê bi xêr bi Kek Muhammed. Ev tirba şaîrê kurdî ê bi nav û deng Mele Ehmedê Nalbendî ye. Dibêje ku di helbesta xwe de gotiye, Ez bi eşqa lêv zirava sorgula baxê xunava ketime nav pêlên avê jê xelas nabim tu cara gotiye. Ji tirba Emced Kulî tirba şaîrê kurdî ê bi nav û deng Ehmedê Nalbendî hevalê me hazir kiribin sûret hate ser ekranê em gelekî spas dikin. Û ew Cawîd Erebî jî sûretek ji me re şandibû, sûretê Rêbaz jî hate ser ekranê, em gelekî sipasdar in.